Li Tirkiye piştî ku amarên helwesanî yên mijdarê hatin ragandin, sendîqeyên jî bo diyarkirina rêjeya kêmûçê dengê xwe bilind kirin. Sendîqeya Karkerên Şoreşkeriyên Tirkiye dîskê li ser vê yekê diyar dike ku li gorî amarên helwesanê û rewşa aboriya Tirkiye divê di sala 2023 de kêmûçe herî kêm bibe 13200 lîre. An ku nîvê asta hejariyê. Asgari ücret artışını konuşurken hep enflasyon endeksi bir asgari ücret artışından aslında söz ediyoruz. مشتومڕ لەسەر زیادکردنی کەمترین حەقدەست کە تەنیا هەڵاوسان لە بەرچاو بگرێت هەڵەیە. ئێمە وەکو دیسک دەڵێن کرێکاران و فەرمانبەرانیش پشکێک لە گەشەی ئابووری وڵات وەربگرن واتە لە داهاتی پاکی نیشتیمانیەوە. بەپێی ئەم پرەنسیپا پێویستە لە زیادکردنی کەمترین حەقدەستە ئاستی هەژاری کە لە 26,000 لیرە تێپەڕیوە لە بەرچاو بگیرێت. هەر بۆیە ئێمە پێشنیاری نیوەی ئاستی هەژاریمان کرد واتە 13,200 لیرە و لە ماوەیەدا ساڵێک بەهۆی هەڵاوسانی بەرزەوە ئاستەکە زیاتر لە جارێک بەرزکرایەوە. پێویستە کەمترین موچەش بەرز بکرێتەوە. Göz önünde bulundurularak hesaplanmalı diyoruz. Welatî dibêjin di rewşeke asayî de dibe ku 13,200 lîre yanî pêşniyara sendîqeyan tê rewan bike. Lê ew dibêjin piştî kêm mûçe zêde dibe, jinişke ve bihayê her tiştî jî zêde dibe. Loma tûfê de zêdekirina kêmûçê nabe li welatiyan. Şimdi şu anki asgari ücretin yetmediği bariz ortada. Hani bir ev kirası. Ji xwe herkes dizane ku ev kêmûçeyan hatêrî welatiyan nakin. Kiriya xaniyan û kêmûçe li holî. Ev daxwaz û pêşniyarên partî û sendîqayan yê derbarê kêmûçeyê de belkî di rewşekî asayî de têrî me bikirin. Lê di wê rewşa aborî de nepêkan e ku têrî me bike. Tatmin edici rakamlar olabilir ama. Ya asgari ücreti şimdi artırmış artırmamış hiç de bu önemli değil. Arastî tuwa te zêdekirina kêmûçeyê nemayêdî. Berê çîna jor, çîna navîn û çîna jêr hebû. Nihayedî çîna navîn nemaye. Tenê çînên jor û jêr hene. Ne ajelvanî hiştin, ne cotyarî. Divan şert û mercan de kêmûçe bibe 10,000 lîre jî bêfeyde ye. Ji ber ku hilberîn nemaye. Hikûmeta Tirkiye jî dibêje ew ê nehêlin di binê barê enflasyona zêde de pişta xebatkaran bitewe. Lê sendîqa di vî warê de bigumanin ku hikûmet guh nede daxwazên wan û tenê li gorî rêjeya enflasyonê di kêmûçê de zêdebûnekê pêk bîne ku ev jî wê nebe derman bo debara jiyana xebatkar û welatiyên Tirkiye. Azad Altun, Kurdistan 24, İstanbul.